Me şiyan nînin. Me gul berî bîtin. Bo me behs biketin çend keyfa wî hatiye bi hatina pêxemberî silav ser bin. Qedera me ew nebûye. Em li gel pêxemberî nebûyne selavet Xwedê li ser bin wekî Enesî û wextê bi rê ve diçûn û bera silav dikirê Esselamu aleyke ya Resulullah. Em li gel nebûyne. Wextê ha sehabiyê dî li gel û dîtî dara Xweda ye êk da pêxemberî silav ser bin biparêzin. Em li gel pêxemberî nebûyne selavet Xwedê li ser bin. Wekî hêştira Xwedanê wê barê zêde lê dikir. Û hatî gazinde di xwe bo pêxemberî kirîn selavet Xwedê li ser bin. Û pêxember çûy û gazinde ji Xwedanê kirîn û gotiye nabîtin tu hinde bara lê bikey. Em li gel ha çiyayê Uhudê nebûyne. Wekî nalî bo nalîna bisirmana ha û wekî keyfa wî dihatin, keyfa wî dihat bo keyfa bisirmana. Hatina pêxemberî san ser bin girnijînek û jiyanek û riyekê nî da hemî tiştî. Ji bilî ku mirov mirovekê berze bû. Mirovekê li sîkat hate firotin. Mirovekê ku tu çi bêjî, çi pênase bo bidanî ya xelet ya seqet ya kêm ya bêserober hemî bi dîf mirovî ve hatine danan. Eger kiçke, eger jinke şilayekî ve we'dil benat Ku saxî bike taxê re, ji layê dî ve elsîka bête firotin, ji layê dî ve yanî wekî pîreyekî êkê bide te êkê û yê dî bide te mala êdî. Ji bilî ku ala it mala biçiklînin û bo xerabiyê û xeletiyê wan, wera zelamî zelam çi bi qîmettir nebûye ji jinkê, belku heman keltorê seqet bes bîtin biwarê di jiyana wî ferq bûyne. Hatina pêxemberî silavet Xwedê li ser bin, La perekê nî yê jiyanê û jiyarê bo hemû mexlûqata dest pê kir. Destpêka wê ha ji kîrê dest pê kir ku ka çawa wekî berekî tu dihavêje di avekê de cihê ber vê dikevîtin êkemîn bazne û piştî hingê vedetin û vedetin ne ew bû ku em bêjîn Ewropa hingê ku Roma bû yan Fursa hingê ku ev dewletê tiyet Efxanistan û Pakistan û Hindistan û û Îran û eve xir bûyne. Ev ne eve û ne eve wez'ê wan gelek baştir nebûye. Take başiya li def wan ew bûye ku hikmekê bi hêz hebûye. Bes mirovê di wê rê jî de here dîrasa jiyana wî bike çi kêmtir nebûye Di nehametiyê de ji mirovê Cezîra Erebî. Cezîra Erebî ku cihê pêxember lê hatî silavê Xwedê li ser bin, nehametiya wî ew bû ku ev her du tişiyana wan jî. Ji bilî ku ew di nav xwe bi xwe de çinebûn, evan jî di nav evê dî jî de çinebûn. Lewa eger em bên dergehê minaqeşê vekeyin, dibêjin mezintirîn tişt pêxember pê hatî silavê Xwedê li ser bin, Ku wekî axaftineka sîniya dibijîtin û mezintirîn sor jî sîniyayê ava kirî her heman tiştî vedigirîtin. Ha? Sînî dibêjin eger teviya berhemekî destxwebînî bo salekê bijîtin birincê biçîne. Eger te bo 20 sala dibêjî darê biçîne û eger te bo heta hetayê ye dibêjîtin mirovî biçîne. Mirovî ava ke. Pêxember hat selavet Xwedê li ser bin la perekê nî yê jiyanê bo hemî mexlûqata ve bû. Serwerê hemî mexlûqata jê girtiyê wan ku Xwedê jê girtî mirov bûye. Lewa pêxemberê hatî silavet Xwedê li ser bin wek mirov û yê jiya yê li gel mirova jî wek mirov bes ciyawaziya pêxemberî silavet ser bin mirovek bûye yê wekî Xwedê viyayî ku hemî mirov hiştî wî mirovî bin. Lewa hatina pêxemberî silavet ser bin Ha la perekê niyê mirovatiyê dest pê kir. Belê derê.